Hemd û sena ji Rebbê Alemê Ezze ve Celle re, selat û selamê Xweda li ser dermanê derda, sultanê gula, şivanê cemaata hazir Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rebbê Alemê Ezze ve Celle Roja ewil bi Hezretî Adem eleyhîsselam dest pê kiriye, heya roja dawiyê heya Ademê dawiyê. Ew Ademê ku dikê rêka Xwedê û di cehda Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam de bimeşinî. Selama Rebbê Alemê li ser wan giya re bê û bîlhassa selama Rebbê Alemê Ezze we Celle li ser we misilmanê ezîz re bê înşellah. Win tev bi xêr hatin, ser sera û serçava hatin. Xweda Ezze ve Celle niyeta dilê we hasil bike, Rebbê Alemê xêra we mezin bike, Xweda Ezze ve Celle we bi cennetê kêfxweşkirin bide. Eleyhî selatu ve selam pêxemberê me pê îman kirî, rojekê di navê cemaatê de rûniştiye, Vê hedîsê Pêxemberê Xwedê li pirê cemaata ez dibêjim, li bölgê me, di navê topimê me de, ku ez li kê derê rûdinim, ez vê hedîsê dibêjim, paşê dest bi gotinê xwe dikim. Ku ez ji we re hedîsê bêjim, wine paşê fehm bikin ku çira li her cemaatê ez vê hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjim. Resûlê Ekrem bi sehabiyê xwe ve dinêrê. Di wê gelê sehabiyan û Heya ku win îman nekin se qapiyê cennetê li we ve nawê. Heya ku îmanê we newê îmaneke kamil, deriyê cennetê li rûyê we nêvekirin. Heya win ji hevde hez nekin se îmanê we jî kamil nawê. Sehabî pirs dikin, Ya Resûlê Xweda, em dikê ji hev ji hev de hez bikin? Eleyhî selatu we selam reçetekê didê nav destê wan. Divê wine di navbera hevdu de selamê zêde bikin, selamê. Selam muhebbetê di nav misilmana de zêde dike. Selam biralixiyê di nav misilmana de zêde dike. Selam ku çito di bin germayiyê royê de bûz dihilêse, Ew bûzê di dilê misilmana de ye li hember misilmana, ew qehrê di dilî me de ye li hember birayê me yê misilman, bi selamê dihilê, bi selamê. Xwedê hewinî semedê ku hûn tecrûbe bikin, ku hûn ji kê hez nakin se, ku hûn bi kê re şorê nakin se, ku di navberê we û navberê kê de ku sixinti hey se, hele ku we carê li derekê dî se, Di nav gund, di ziqaxê, li çarşiyê, li metropolê. Gowe li kê derê dîse, hele wa carê destî xwe rakin, boyî rizayê Rebbê Alemê Ezze ve Celle jê re bêjin ku, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Vê selamê li wî misilmanî bidin ku qehreke di hindirî wî misilmanî de heyse jî li hember we, qehrê wî jî ye bişkê, Qehrê dilî we de jî ê bişkiye. Eleyhî selatû we selam reçetê didê me selamê li hevdi bidin selamê. Me di vê dewrê de selam venda kir. Li erebê guember yekî re derba siwin, zimanî me navê selam eleykum em destî xwe li qarnê dixin, erebe dikê tutinî û em derbas siwin. Ne î destî xwe li qarnê xistî selamê didê pir cara, Ne jî î destê xwe rakirî selamê distînê pir cara. Em dikê selamê bi zimên, bi zimanekî xweş, bi dilekî xweş birayê xwe yê misilman bidin, wê çaxê înşellah muhebbetê me û misilmana dikê zêde bûye. Rabbê Alemî Ezze ve Celle ji bo wî xatira vê şeva mibarek muhebbeta me giya zêde bike înşellah. Careke din wingî tev bi hevdir re Win bi xêr hatin, ser sera û serçava hatin, nigê we sax bin înşellah. Musulmanê ezîz, musulmanê zêde qedirgiran, şev şeva regaîbê ye, şeveke mibarek e, şeveke meqbûl e, dihunî yekî miha Recebê û em dihunî ketine miha Recebê. Wexta ku înqilab hate kirin, Teqwîma me ji nav destê me hate istandin, me pir tiştê xwe bîr kirin. Teqwîm ku hate istandin, me mehê Îslamê mibarek jî bîr kirin. Mehe hatine bîrkirin. Belkî niha win mehê erebî zanin. Hanî car cara em rû dinin li cemaetekê, em dibêjin li goreyî kurmanciyê çele derketiye derneketiye. Ew ê em dibêjin ku goreyî kurmanciyê ewa li goreyî teqwîma Hezretî Umer radiyallahu anh e, li goreyî teqwîmê hîcrî ye. Bav û kalê me dibêjin ya çele derket derneket. Pirek misilman dibêjin duhunî çele qediya, çele xelas bû. Li goreyî teqwîmê hîcrî ye. Yanî di nav me de niha ê danzdeh mehê hîcriyê zaninî hene ama neslî nirra wî ne Recebê zanê, ne Şe'bên zanê, ne Remezanê zanê, ne Şewwalê zanê, ne Zîlqadê zanê, ne Zîlhîccê zanê. Yanî va mihê mibarek ji nav me radiwine, roj bi roj têne bîrkirine. Hîro sisê Şubatê ne, hîro didiyê Recebê ne. Em ketina miha Recebê bi zimanê me üç aylara sê mihê mibarek dest pê kirin, Receb, Şe'ban, Remezan. Eleyhî selatu weselam pêxemberê me ku dikete nava vê mehê digot, Allahümme barik lena fî Recebe we Şe'ban, Ya Rabbî tu di heqê me de mibarek bikî Recebê, Şe'banê, we bellighna fî Remezan, û Ya Rabbî tu me bigeynî miha Remezanê. Wanî dua dikir eleyhî selatu we selam û pêxemberê me di hedîseke xwe dida, yanî di gotineke xwe dida, di şoreke xwe dida, dibêjê ku Mihê Recebê miha Rebbê Alemê Ezze we Celle, mihê Şe'bên miha min e, mihê Remezanê miha ummetê ye, miha ummetê. Em niha ketine miha Rebbê Alemê Ezze we Celle, em ketine miha Recebê. Eleyhî selatu we selam pêxemberê me dibêje ku di pênc şeva de Rebbê Alemê Ezze we Celle duayê ji dil werne kirin qebûl dike. Ya Resûlê Xweda ew şevana kîjana ne? Pêxemberê me dibêje di wê wextê ku mehê Recebê ketêkê şevê înê ye siftê. Şevê înê ewil de dua werne kirin Xweda Ezze we Celle înşellah wa duana qebûl dike. Em ketine meha Recebê û hîşev jî şeva înê ye siftih e. Hîşev şeva duayê. Eleyhî selatu we selam dewam dike. Di wê panzdeyî mehê Şe'bên, nisfu Şe'ban, panzdeyî Şe'bên yanî şevê beraatê, qendîlê beraatê. Eleyhî selatu we selam dewam dike. Şevê înê ya da dua werne kirin têne qebûlkirin. Şevê Ediya rojiya Remezanê de dua werne kirin Xwedê qebûl dike. Şevê di ediya haciya de ediyê qurbanê de dua werne kirin şevê ediyê qurbanê Xweda Ezze we Celle duayê di va şevana de hatinî kirin qebûl dike. Ya Rabbî şev şeveke mibarek e. Em bes ji bona rizayî te hatine arekê. Li vê derê em guhdariya vê sohbetê dikine. Em dixwazine ji dînê te, ji dînê te yê ezîz, ji Îslamê em çend kelîmê şîrîn bielimin. Em bes semede rizayî te hatine vê derê. Ya Rabbî em destê xwe li ber te vedikine. Ya Rabbî em ji te re dua dikine. Em dikê niha ji vê derê belaw in. Herne mala xwe, eynî nola pêxemberê te Hezretî Muhammed Mustafa, em dikê li ser nimê bisekinin, tekbîrekê bistînin, Allahu Ekber bêjin, bi çepê destî xwe ku çiqasa hezkirinê dinê heyse di dilê me de, bi çepê destê xwe em dikê bavêne piş xwe, destê xwe bilind bikin navê te bilind bikin, Allahu Ekber bêjin li huzûra te bisekinin, paşê em dikê destê xwe nola Hebîbê te, Muhammed Mustafa li ber te vekine. Em dikê hêvî û rica ji te bikine. Em dikê dua ji te bixwazine. Em dikê ustiyê xwe xar bikine ya Rabbî. Ya Rabbî di vê şevê de misilmanê ku dikê destê xwe li ber te vekin. Dua ji te bixwazin. Ya Rabbî ji bo wî xatira şeva Regaîbê tu ji duayên wan re îcabet bikî. Tu ji duayê me re îcabet bikî. Eleyhî selat we selam qale va pênc şevana kirin, ji wa pênc şevana hî şevi şevek e, va şeva şeva regaîbê ye, şeva raxibetê ye. Hûn dikê bêjin ku pekî mena raxibetê, regaîbê çi ye? Yanî regaîb ji kê derê tê ye? Eleyhî selat we selam di vê şevê de Raxibetê xwe li hember dua zêde kiriye. Îbadeta di vê şevê de werê kirine tewre mezin, duayê dua. Pêxemberê Xwedê di vê şevê de destê xwe li ber Rebbê Alemê vekiriye. Heya nimiya siwê dua kiriye. Semede wê jî alima Xwedê jê razî bin. Ji vê şevê re gotine ku şeva regaîbê, şeva raxebetê. Vê şevê de misilman dikê raxebetê xwe zêde bike. Pekî raxebetê xwe li hember çi dikê zêde bike? Yanî dikê li ser çi giraniyê deynê? Dikê giraniyê bidê çi ye? Raxebetê ji çi re bisînê? Raxebet dikê ji dînê Rebbê Alemê Ezze ve Celle re bê înşellah. Meheke mibarek meha Recebê de ne em, şeveke mibarek di şeva Regaîbê de ne em. Hezretî Ayşe, Xwedê jê razî bê, diwêjê ku heya riya Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem wefat kir, Pêxember aleyhî selatu weselam got mehê Recebê diketê kê, got mehê Şe'banê diketê kê, got mehê Remezanê diketê kê û şeşek em diwêjin, duyî mehê Remezanê şeş royê meha Şewwalê. Aleyhî selatu weselam heya riya wefat kirî va hersê mehana bi roje derbas dikirin. Va hersê mehana de heyatê pêxemberê me bi rojiyê derbas dibe misilmanê ezîz. Û pêxemberê me pê îman kirî. Sehabî jê pirs dikin, Ya Resûlallah em çi bikin di vê mehê de? Rojê derbas bikin mehekê sax. Got em nikamin em çi bikin ya Resûlallah? Sê para parekê bi rojê derbas bikin, sê para parekê ji mehakê deh roja rojê derbas bikin. Got em wê jî nikamin em çi bikin ya Resûlallah? Riyê duşemê û riyê pêrşemê bi rojê win diwêjê pêxemberê Xuda. Meha meha rojî ye. Misilman gereke di Recebê de jî rojiyê bigire, di Şe'banê de jî rojiyê bigire, di Remezanê de jî rojiyê bigire. Wextê ku em dikê rawin nimiyê xwe yê ferz bikin, binêrin berî nimiyê ferz giya sunnet hene. Li goreyî mezhebê Îmam Şafiî berî ferzê nimiyê muxirbe jî du sunnet têne kirin. Pekî çira berî nimiyê ferz nimiyê sunnet heye? Bi nimiyê sunnet Ti xwe hazir e nimiyê ferzê dikiye. Ti xwe ji ferza re hazirê dikiye. Îşte mihê Recebê û mihê Şe'banê jî ti xwe hazir e mihê rojiyê Remezanê dikiye. Got tu niha de dest bi rojiyê bigirî bikî, tu wê mihê bi rojê derbas bikî. Got tu mehekê nikanîse deh riya rojê derbas bikî. Got tu wê jî nikanîse tu duşemê û pêrşemê rojiyê bigirî niha de. Got du meheyî din Xwedê canekî sax da te, got tu ketî meha rojiya Remezanê, wucûdî te berê de xwe hazir kiriye, wucûd ketiye atmosfera rojiyê, wucûdî te berê antremane kiriye, semedê wê jî tu bi wucûdekî xweş, bi siheteke mezin dikevî rojiya Remezanê. Xwedê ji alimê me razî win, alimê me ku va hersê mana terîf dikin, diwêjin ku mihê Recebê miha toxim çandinî ye. Va miha miha çandinî ye. Mihê Şe'banê miha baximê ye. Ku tu darî dareke xwe diçînî, tu berê diçînî dikî erdê. Paşê ku mezin bû tu baximekê lê dikî, paşê jî ku zemanê xwe hat meywe da te, tu mehsûlê kom dikî. Alim diwêjin va miha miha çandinî ye, mihê pêş me mihê şe'bên, miha baximê ye, mihê dûyî wê, miha rojiya remezanê, miha hasilatê ye. Di wê rojiyê de tu radikî, di wê mihê de ku çi hasilatê te heyse, tu di rojiya remezanê de hasilatê xwe radikî. Yanî vê mihê de em dikê biçînine, vê mihê de em dikê toxim di erdê kine, vê mihê de em dikê giraniyê bidine ser nimê ye. Giraniyê bidine ser rojiyê, giraniyê bidine ser diayê, giraniyê bidine ser îbadetê Rebbê Alemê Ezze ve Celleyê ku jê hez kirinî û paşê înşellah di şe'bên de em dikê va îbadetana hinekî din zêde bikine, hinekî din şebaw bikine ku kêmayî qusûrê tê hene se wa kêmayî qusûrana em dikê ji îbadetê xwe derxine, Paşê em dikê têkevine meha rojiya Remezanê ye, rehmet e, bereket e û mexfîret e. Xweda Ezze ve Celle wê mehê de dikê hasilatê te bidê te. Tabîrê caîz e se va her du mehana ji rojiyê Remezanê re antreman in. Futbolci berî ku derkevine sehê maçê bikin bi taximê qarşiyê re di sê çar riya pêş de antremanê dikin, xwe ji wê maçê re hazir dikin. Îşte ku tabîrê caîz e ser Receb û Şe'ban antremana miha rojiya Remezanê ye. Şev şeva rexbetê ye, şev şeva rexaîbê ye. Raxbetê xwe em dikê zêde bikine gelê misilmana. Pekî em dikê raxbetê xwe li hember çi zêde bikine? Ez berê li ser vê nefsê xwe bêjim, binêrin ji me pireka em roj bi roj raxibetê xwe li hember malî dinê zêde dikin, hezkirinê malî dinê ro ro di hindirî me de zêde diwê. Yanî em ji dinyê re raxibetê dikine. Em hinek roj bi roj her ku pîr diwê, her ku porî xwe gewr diwê, Raxbetê xwe haşa ji jina re zêde diwê, diwê qûlê şehwetê. Raxbetê xwe ji jina re zêde dikê. Ro ro îxtiyar diwê, ro ro mirin jê ve tê xanê. Tu dinêrî ku raxbetê xwe li hember pera û li hember umrekî dirêj zêde diwê. Tu lê dinêrî, xocê camî ye, xoceyê şêx e, alim e, xwandî ye, Xwedê jê razî wê. Gerek raxbetê xwe li hember axîretê roj bi roj zêde biwê, Ama tu lê dinêrî li hember zengîniyê malî dinê roj bi roj xwendinê roj bi roj raxibetê xwe zêde diwê. Raxibetê me li hember malî dinê, li hember eşqê dinê, li hember komkirinê malî dinê roj bi roj zêde diwê ye. Îşte va şeva şeva raxbetê ye, di vê şevê de em dikê vê nefsê muhasebe bikin. Eleyhî selatû weselam pêxemberê me diwêjê, Receb û Şe'ban miha muhasebê ne, gerek misilman di vê mihê de muhasabê nefsê xwe bike. Gote muhasaba nefsa xwe di vê şevê de kir, gote raxbetê xwe li hember axîretê zêde kir, înşellah tu dikê serbilind biwîye li meydana mehşerê ey misilman. Însan in em însan. Însan xwe bîr dike, însan pir tişta bîr dike. Rabbê Alemî Ezze ve Celle însana nas dike. Estaizu billah, Ela ye'lemu men xeleq ve huvel letîful xebîr dibêje Xweda Ezze ve Celle. Ma î çê kirî, tiştî çê kirî ma nizanê. Ê em çê kirinî Rabbê Alemê ye. Ostayê vî bedenî, ostayê vî canî Rabbê Alemê Ezze ve Celle, Xweda Ezze ve Celle me giya ji me çêtir nas dike, zanê em însan in, em eslî xwe ji bîr dikin, em Rebbî xwe bîr dikin. Semede wê jî yek firsetê mezin dane me ne. Firsetê pire mezin dane me misilmanayê. Ew firsetana îşte şevê qendîlan e, Royê înan e, royê edyan e, şevê mibarek û wextê mibarek. Ewana semede temîrkirinê nefsê misilmana firsetê mezin in. Însan xwe bîr dike, pir cara em xwe bîr dikin, em misilmanlixiyê xwe bîr dikin, em îslamê xwe bîr dikin, em nefsê xwe bîr dikin, şeveke wanî de Xweda Ezze ve Celle Sebebê çêkirinê me tînê bêriyê me. Yanî va şeva şeva rehmê ye, va mewsîmê em ketinê, üç aylar, va sê mehê mibarek mewsîmê rehmetê ne rehmetê, mewsîmê mibarek in. Hûn dikê bêjin ku yaw ma çi ferqa şeva û çi ferqa roya heye? Li ber dilê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ferqa şeva û ferqa roya heye. Binêrin dew û dim meheyê mibarek hene, ama Remezan sultana dew yek mihayê. Heftê heft ro hene, ama royê înê ji duşemê jî, çarşemê jî, pêrşemê jî, paşîn bazarê jî xêrtir e li ber dilê Rebbê Alemî Ezze ve Celle. Wext gî wextê mibarek in di îçî rojê de, Ama wextê seherê, ku meri radiwê nimiyê siwê, wextê seherê li berê dilê Rebbê Alemê, ji wexta giya şêrîntir e, ji wexta giya meqbûltir e. Yanî va şevê em têdayî, va mewsîmê em têdayî, va mihê em têdayî, va saet û deqê em têdayî, li berê dilê Rebbê Alemê Ezze ve Celle şevê mibarek in. Ama wextê ku me va got, em dikê tiştekî jî yaxlîş fehm nekine. Em dikê newên ku royê înê royeke mibarek e, zatê ez pênc wexta nimê nakim, ku wê royê ez herme camiyê, li camiyê ku ez nimiya xwe yê înê bikim se, temam e qediya, di wê royê de Xwedê dikê muaf bikê. Yaw şev gî şevê mibarek in. Mi di heyatê xwe de şev nimê nekiriye. Ne mi rokê nimî mixurbe kiriye, ne mi rokê nimî yasiya kiriye. Ê Leyletul Qedir hatiye, şeveke mibarek e, ji hezar meheyî xêrtir e. Vê şevê mibarek de ez rawim, heya nimiya siwê li ber Rebbê Alemî Ezze ve Celle bigerim. Got heger em Îslamê wanî fehm bikin se em ê yaxlî jî fehm bikine. Li ber dilê Rebbê Alemî Ezze ve Celle rast e. Şevê mibarek hene, wextê mibarek hene, saetê mibarek hene, deqê mibarek hene, ama Îslam bi saeta û bi şeva nê yaşemîşkirin. Îslam ne a şeveke tenê ye. Îslam ne a sê meha ye. Îslam ne a rojiya Remezanê ye. Îslam ne a roya înê ye. Îslam a 24 saeta ye. Her rojeke Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem rojeke rojeke meha Remezanê û heya ku wefat kirî dew di meha yaşemişti û salekê her roke Pêxemberê me eynî nolê roke rojiyê û ferqa royê wî û roya rojiyê tune û em bêjin li ser rojiyê re şeş mehe derbas bûne ku wê çaxê heyatê xwe yê çito bûse di rojiyê de jî heyatê xwe yê werga û Yanî Îslam ne dînê piyango ye. Em hêviya piyangoyek piyangoyekê nemînin. Hî şev şeva piyango ye, hî şev mev hatine sohbet odasiya Mele Salih, me guhdariya vê dersê kir, sohbetê kir, temame ji me re bilê dilê ket, em hatine avkirin. Tiştekî wanî tune. Îslam dînê 24 saetay, 24 saeta meriye Îslamê yaşemîş bi wê, bi Îslamê meriye hereket bikêye. Şev şeveke mibarek e, şeva raxbetê ye. Pêxemberê me pê îman kirî, Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku va şevê mibarek diketinê kê Regaîb, Beraat, Mî'rac, Leyletul Qedir, Terawîh ku va şevana diketinê kê Pêxemberê me tenê di mala xwe, di hindir oda xwe de ferdî îbadet dikir, ferdî. Pêxemberê me ferdî dikir. Ê hûn dikê bêjin ku yaw Seyda, tu dibêjî pêxemberê me tenê di hindir oda xwe de vê şevê tenê ferdî îbadet dikir? Ama em niha herin telewîzyonê vekin, cami dev û dev tiji bûne, şevê mibarek da misilman gîtêne arekê bi tev îbadetê dikine. Çima pêxemberê me tenê dikir, çima em tev dikine? Va atmosfera, va rehetiya, va xweşiya, va bereketa. Xênceyî Tirkiyê emîn biwin li ti memleketê dijî tune ha. Binêrin ê Îraqê ez Îraqliya pir nas dikim, Sûriyeliya nas dikim, te'nê xwe me dikin. Ya û di wê ma qendîl hene, win qendîla de têne arekê ma qendîl di Îslamê de hene. Erê qendîlê norê niha di dewra pêxemberê me de tune wûn, ama Xwedê pêxember ji wa alimana razî wê. Wana kêmayiyeke mezin dî. Dî ku misilman çiqasî dûr e bajarê Medînê dikevine, mesela li vê derê Medîne heye, li vê derê jî Urfa heye. Ara Medînê ara Urfayê 3000 kîlometre ye ku misilman her ku ji Medînê dûrê dikevine, li ser wefatê pêxemberê me re her ku zeman zêde derbas diwê ye, Va şevê mibarek têne vendakirine. Di dewra pêxemberê me de sehabî diçûne hindir mala xwe, tenê nola pêxemberê Xuda îbadet dikirin, ama alima nihêrî ku tehlîkeke mezin tê, misilman hêdî feridî jî îbadetê nakine. Îbadetê nafîleyê feridî ji nav misilmana tê rakirine. Xwedê hewînê ez ji we pirs kim, hûn her kes muhasabê nefsê xwe bikin, li ser ekranê jî dikê me sêr kin ez ji wan jî pirs dikim. Got em niha ney li vê derê wiyana. Xwedê hewînî me kê dikê va şeva bi îbadetê derbas bikira, me kê dikê va şeva bi nimê, bi zikirê, bi sohbetê derbas bikira. Her kes nefsê xwe pirs kin. Alima va tehlîka dî, semede wê jî wana îcma kir, hatine arekê îctihad kirin, îctihad, gotin ku di vê şevê de bira ummet werê arekê, bira ya li camiyê kom biwin ya jî dereke ji cinsî camiyê, nolê camiyê, Quran qursi diwê, medrese diwê, sohbet odası diwê, benzerî camiyê bira kom biwin, vê şevê bira tev îbadetê bikin. Bira vê şevê tev werne arekê. Îşte va jî îctihada alimay, Xwedê pêxember ji wa alimana tev razî bê înşellah. Şev şeva regaîbê ye, însan e, însan bîr dike. Semedê ku însan wûnê bîrê xwe, Rabbê alemî ezze ve celle yek firsetê wanî didê însana, semedê ku werê aqilî însana. Firseteke wanî ye mezin da me jî. Binêrin va çend mehe ne me qendîl nedîne. Rojeke înê em darine camiyê, li pişt Xoce Efendi du rikat nimiyê xwe dikin em ji camiyê derdikevin. Wekî din qendîl me nedîne, ser qendîla re heft heşt mehe derbas bûn. Îşte binêrin me dest bi qendîlê kir, em ketine Üçaylarê. heyecanê me zêde bû, hinekî din Îslam zêde hate aqilî me. Firseteke mezin e va üç aylarana. Va üç aylarana mewsîma rehmetê ne, rehmetê, mewsîmê rehmetê. Got çito mewsîma zivistanê heye, payîzê heye, havînê heye, biharê heye, îşte va her sê mehana jî mewsîmê rehm û bereketê ne. Rabbê Alemî Ezze ve Celle rehmeta xwe li ser me de xweşexweş bibarîne înşellah. Şev şeva regaîbê ye, pir jî zêde sohbetê dirêj nekim, em dikê raxibetê xwe zêde bikine. Pekî li li ser çi em dikê raxibetê zêde bikin? Nora gava min berê gotî li hember malî dinê berê ser vê nefsê xwe bêjim, kevirekî aywayî mezin li vê nefsê xwe yê gunehkar xim, paşê jî kevirekî li wê nefsê we yê zalim xim. Nefsê me giyayê zalim e, nefs tim dixwazê xwe derxê pakiyê, ama înşellah Xuda Ezze ve Celle însan zalim çê nekiriye ku însan gule nefsê xwe nekêse, însan nawê zalim. Ama ayeta Xwedê Estaizu billah, Innel însane zelûmen cehûla, dibêjê bêşek û bêşope însan pirî zalim e pirî cahîl e. Şope nefsê dimeşê loma di wê zalim, loma di wê cahîl. Tema dijminê me yî mezin yek şeytan e, yek jî nefis e. Xweda Ezze we Celle me ji şerrê şeytên û nefsê muhefaza bike înşellah. Em dikê raxibetê xwe zêde bikine. Raxibetê me li hember hezkirinê Xwedê, li hember hezkirinê Pêxemberê Xwedê, li hember hezkirinê Kîtabê Rebbê Alemê Ezze ve Celle dikê zêde biwê înşellah. Di ayeteke Quranê de Xweda Ezze ve Celle dibêjê ku Estaizu billah Webtegû îleyhî wesîla, semedê ku win xwe nêzîke Xwedê bikin, ji xwe re wesîla bigerin wesîla. Binêrin misilmanê ezîz, me gava berê goya ê însan çêkirî Xwedê ye, Xwedê însana ji her kesî çêtir jî nas dikê. Semede wê jî Rebbê Alemê Ezze we Celle ji me re dibêjê, Ey însan, webtegû îleyhî wesîla, semedê ku tu xwe nêzîke min bikî ji xwe re wesîla bigere, wesîla. Yaw tu dikî herî bajarekê ticaretekê bikî, ku li wê derê wesîlekê tu nebêse, ku li wê derê hevalek tu newêse, ma tu li wî welatê xerîb kanî ticaretê bikî, tu nikanî bikî, wesîlek bi te lazim e. Heya ku wesîle çê nebin se, ma tu ji malê xwe ra diwî darî derekê, tu darî mîvaniyê, darî tîcaretê. Na, wesîle lazim in. Rebbê Alemê jî dibêje, wesîle bi te lazim in. Ey misilman, ji xwe ra wesîlekê bigere. Em dikê çi wesîle kin? Ku tu dixwazî zengîn biwî, tu yê hevalekî xwe yî zengîn biwinî, ew hevalî zengîn ê ji zengîniyê te ra biwê wesîleyê. Ku tu dixwazî ilmî te zêde biwê, tê herî medresekê, li berê çongê seydakî tiyê rûnî, ilmî xwe zêde bikîye. Ku tu dixwazî ku te nimê kir, xêr û bereketên nimiyê te hîn zêde biwê, tiyê herî camiyê nimiyê xwe bi cemaat bikî, şûnê yekê Xwedê 27 ji te re yazikîye. Vana gî wesîle ne. Rebbê alemê jî dibêje ji xwe re wesîla bigere, semedê ku tu nêzîke min biwî. Pekî em dikê çito wesîla bigerine? Em dikê kîjan wesîlê ji xwe re biwinin? Ew wesîla dikê me nêzîke Xweda Ezze we Celle bikêye. Îşte vê şevê rehma Xwedê li bav û diyê we giya bin înşellah. Win rawin hatine vê derê ya win niha li ser vî xalî cemidî rûniştine. Win dibêjin ku em qefilîn em bûne bûz ama win semede Xwedê hatin. Eşqê Îslamê înşellah ê hindirî we germ bikêye. Xwedê we û zarê we giya tev ji qela, qeza û bela û musîbeta sitar bike. Misilmanê ezîz hûn hatine vê derê, hûn ji xwe re wesîlekê geriyan, wesîlek. Va şeva semede we wesîleke mezin e. Va şeva ji we re înşellah dikê bi wê wesîleyê. Vê derê hûn dikê ji vê suhbetê hinekê tiştê xwe bisînine. Ku hûn hatine vê derê hûn dikê boş ve negerine male. Hûn dikê ji va şîretana, va nesîhetana çend şîreta rakine ser nefsê xwe ku hûn vegeriyane mal, di nav vê sohbetê de viqasa ayet derbasûne, hedîs derbasûne. Ayetekê dikê ji we re bi wê wesîle. Ji ayetekê te hez kiriye, wê ayetê tu dikê ji bîr nekiye. Hedîseke Pêxemberê Xwedê pir xweşiyê te çi ye? Wê hedîsê tu dikê ji bîr nekiye. Wê ayetê semedê ku tu nêzîke Xwedê biwî. Tu dikê ji xwe re bikî wesîleyê wê hedîsê semedê ku tu ji Pêxember sallallahu aleyhî wesellem hîn zêde hez bikî, tu dikê ji xwe re wê hedîsê bikî wesîleyê. Gerek e em wesîla bigerin. Ku wesîle tune bin se, ku hevalê sadiq tune win se, wellehî em pênc wext nimiyê xwe duzgûn nikanin bikin. Ê di heyatê me de kêmayiyê mezin hewin. Ê yaşî me bûyê pênceyê ama pênc wext nimê ê di heyatê me de tune win e. Ê yaşî me bûyê şêst e ama me hîn navî hecê nebîstiwê ye. Ê yaşî me bûyê heftê ama di heyatê xwe de me hîn zikat ê neda wê ye. Wesîle bi me lazim in. Em ê rokê xoceyî camiyê ji xwe re bikine wesîle. Em ê rokê cîranî xwe yê hecî ji xwe re bikine wesîle. Rokê em çûne camiyê xoce efendi ayetek xandiye. Ew ayetê hatî xandin em ê ji xwe re bikine wesîleyê. Rokê jî em ê tiştekî di ji xwe re bikine wesîleyê. Wesîle dikê me nêzîke Rebbê Alemê Ezze we Celle bidê. Semede wê jî win jî wesîla bigerin. Înşellah va şeva semedê nêzîkbûna Rebbê Alemê Ezze we Celle ji me giya re bi wê wesîle. Xweda Ezze we Celle li hember axîretê raxbeta me zêde bike înşellah. Ayeteke di de Rebbê Alemê Ezze we Celle sebebê çêkirinê însana ji me re dibêjeye, Estaizu billah, leqed xeleqtul cinne wel inse illa liyabudun, Mi cin çêkirin, însan çêkirin, şandine ser rûyê dinyê ji bona ku ji min re îbadetê bikin. Rebbê Alemî Ezze ve Celle em semede îbadetê, semede taetê em çêkirin. Em ê bişuxulin. Elbette kî misilman e zengîn bê. Misilman e zanewê ku feqîrî ne qedera misilmana ye. Misilmanek e zanewê ku pêxemberê me pê îman kirî Muhammed Mustafa dibêje ku ku feqîrî têkevê malekê se îman di teqê wê malê re derdikevê. Feqîrî têkevê hundir malekê se îman di pencerê re derdikevê. Misilman e zanewê ku Îslam ne dijminê zengînî ye. Elbette kî misilman semedê ku li ser rûyê dinyê zengîn bi wê misilman e bişuxulê misilman e xeyret bikê. Ama misilman e Rebbê Alemî Ezze ve Celle jî ji bîr nekê. Misilman e hêlê dinyê giran nekê hêlê axîretê jî sivik nekê ye. Heger ku dikê hêlek werê girankirin e se hêlê rastê ye werê girankirin hêlê çepê ye werê sivikkirin e. Misilmanê ezîz, gava berê guna min ji we re ew hedîsa xwend, min got Pêxember sallallahu aleyhî we sellem dibêjê ku feqîrî têkevê malekê se îman teqê re derdikevê. We va hedîsa belkî rind fehm nekir. Heya duhinî pêr min jî rind fehm nedikir. Ama binêrin, duhinî pêr li vê derê berf bariya ha. Nêzîke su santîmî berf bariya. Li vê derê avê me yê şebekê gî hatine girtin. Di hundir malê me de qalîofer jî tune, ê av tune, av nêye. Me xwe du roja me rew berf kire. Îçî satirê li ser sowê me ava berfê hilan. Nimiya siwê em radiwine sowe neyê vê ketiye. Em bi avê berfê avdas dikine avê cemidî. Li wê derê hedîsa Pêxember sallallahu aleyhî we sellem hate aqilê min. Min got ku ez niha li bajarekî wiya ma, di hundir malê min de doxal gaz hebiya, min derecê qombiyê rakira, ave germ biya, hundirî germ biya, heya banyoyê heya lawboyê tev germ biya. Hele binêre min çito xweş avdas bi rehetî bigirta. Ê li vê derê em ditirsine avdasê bîgirin. Em dikê ji avdasê bîgirine em newêrine avdasê bîgirine em ê sermê bixwine. Ez vê jî rind zanim. Pirrek misilmana berê ew misilmanana hinekê sist in li hember îbadeta zaten sistî di dilê wan de hey Ku berf jî dikevê, ku dikevê tengayiyê, hema diwêjê hele bira avdasa min bisekinê, hema bira nimiya min bisekinê. Win ji vê mîsalê fehm bikin hedîsê Pêxember sallallahu aleyhî we sellem. Yanî Îslam ne dînê zengînê ye. Misilman elbette ê bişuxulê zengîn bêye. Ku îro viqasa xûn di nav erdê misilmana de tê rijandine, sebebek jê feqîrî ye, sebebek jê cahîlî ye, sebebek jê bêîmanî ye. Îman e zeîf e. Îman e zeîf e, ilim jî zeîf e, cehalet e zêde ye û feqîrî ye di nav misilmana de zêde ye. Ku feqîrî jî zêde bû, misilman e xûnê hev dibirjînê. Ez ji we re mîsaleke di bidim, a binêrin gundiyê me ku car car ez li cemaatên wan rûdinim, diwên ku zemanê berê bira herê û careke di venegerê. Çira apo? Çira venegerê? Bavo hewû, anê hewû, gêştixe hewû. Na, na bira venegerê. Çira? Ê her ro me li hev di dixist, her ro me li bin serî hev da, bin çengê hev da lê dixist, her ro me qafî hev di bi kevira dişkêna. Çira? Ê gund e, feqîrî ye, kar tune, îş tune, ilim tune, îman e zeîf e, her ro her ro qafî hev di dişkîne, bi rijandinê xûnê hevdî em meşqûl in. Misilman dikê elbettekî zengîn bê, ama nola min gotî du terazîye di dest me de ne, mêzîneke li pêş me yê, dikê hêlê axîretîye giran bê ye. Îşte di vê şevê raxbetê de, regaîbê de em dikê muhasaba nefsê xwe bikin, nefsê temîr bikin, înşellah giraniyê bidine ser axîretê, giraniyê bidine ser nimê, giraniyê bidine ser rojî, giraniyê bidine ser xêra, giraniyê bidine ser îbadeta. Semede vê va şeva firseteke mezin e, Xweda Azze ve Celle semede xatirê vê şeva mibarek axîretê li ber dilê me misilmana giya şêrîn bike înşellah. Win dikê na bêjin ku yaw seyda, yaw melle Salih xocam, va sohbetana her ro her ro ji me re têne kirin. Em li gî derê va sohbetana dibîsin. Ê pir ji te xweştir şorê dikinî hene. Xwedê îmana wan zêde bike, xîtabeta wan hîn qewî bike înşellah. Yaw viqasî xoce ji me re dibêjin, Em xwe jî zanin, ama xocam ku niha cemaat biqedê em derkevine derva, dikê tas tasa berê wê, hemam dikê hemama berê wê ye. Tiştek nêguhêrandine. Yaw xoca gewriya xwe ziha kir, gewriya xwe qetand, xoca viqasî band kir, viqasî dibêjine, ama em lê dinêrine filan gundî, xortekî 23 çar salî dikine erdê ye, li ser mêrzel, Ew misilmanê ku niha ji camiyê derketinî, guhê xwe danî gotinê Xoce Efendi, li ser mêrzel hesabî dinyê dikine, li ser mêrzel tîcaretê dikine, li ser mêrzel bazarlixê erda dikine, li ser mêrzel qale Ewropê, qale Almanya, qale dukana dikine, li ser mêrzel misilmana hace mirinê tine. Yaw xocam tu çi dibêjî, tu çiqasî bêjî jî boş e, boş, fayde nakê. Wellehî rast e fayde nakê. Bîllehî fayde nakê. Zati ku ez faydê jî nawînim, ar bi kezewê min dikevê, hindirî min dişewitê. Pekî çira fayde nakê? Sebeb çi ye? Viqasî tê gotin, viqasî şor tê kirin, viqasî ayet û hedîs têne xwendin, çira heyatê me nêguhêrandin? Çira tas tasa berê ye, hemam hemama berê ye, heyat heyata berê ye? Çira yek tişt nêne guhêrandine? Ê ez ji we re sebebê bêjim, me tim hêlê dinê giran kir, hêlê axîretê sivik kir. Me dinya ji xwe re kire derdekî mezin, me axîret ji xwe re nekire derdekî mezin. Axîret ji me re newû derd. Heya em axîretê ji xwe re nekine derd, Heya em rizayê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ji xwe re nekine derd, heya em cennet û cehennemê ji xwe re nekine derd, wellehî ne ayet ne hedîs nikanin heyatê me biguhêrînin. Ne kerametê şêxa, ne gotinê alima, ne ayetê Xwedê, ne hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Nikanê me ji xewa xefletê hişyar bikê, nikanê heyatê me biguhêrînê. Heger em dixwazin di heyatê me de gulînkê biharê werne vekirin, çîçekê biharê di heyatê me de werne vekirin, dikê niha du meheyî din bihar werê gundê me yê. Ku em dixwazin bihara Îslamê têkevê malê me, bihara Îslamê têkevê heyata me, Em hîşe viçûne mal, em dikê giraniyê bidine ser axîretê, giraniyê bidine ser rizay Rebbê Alemî Ezze ve Celle, axîretê ji xwe re bikine derd. Wellehî ku axîret ji me re biwê derd se, dinya dikê ber dilê me sivik biwê, înşellah dikê di heyatê me de çîçek werne vekirin, înşellah dikê heyatê me hingê werê guhêrandine. Heya axîret ji me re newê derd se, Kellîm, kellîm la yenfe'a diwêjine ereb. Bêje, bêje ama fayde tune. Ê pir werê gotine em ê tim ehlê qal bine, em nawine ehlê hal, hîro jî em ehlê qal in, em nawine ehlê hal e. Rabbê Alemê Ezze ve Celle axîretê li ber dilê me giya şêrîn bike înşellah. Xwedê hewînê ez destê mezina radimûsim, çavê çûka radimûsim. Yaw got em niha ji vê derê rawûn çûne mala xwe. Got me ez ser wê doşega ji hiriyê hatî çêkirin xwe dirêj kir. Ew lihîfa, ew yorxana got me kaşe ser xwe kir. Hele em hinekî bifikirin, em ji kur hatin, em darine kê derê ye? Eyne tezhebu ya eyyuhen nas? Va çûyîna darê kê derê ye ey însan? Tu ku da dimeşiye, ku da dariye ey însan? Em hinekî li ser vikê bifikirin. Bira em zanimin dawiyê me giya qebra tarî ye. Meydana mehşerê hesabekî li pêşiya me ye. Va rehetiyê dinê dikê ji me ra nemînê ye. Dinya dinyake fanî ye, dinya dinyake kin e. Binêrin di nav me de ê yaşê xwe gehîştinî hefteyî hene. Ez jê pirs kim ez wê me 70 salî xwe ji min re bêje bi heft deqa de nikanê 70 salî xwe özetlemîşkê. Çimkî heyat heyateke kin e. Ê ku va heyata çêkirî dibêjê ku bira heyatê dinyê îlla meta'ul xurûr bira heyatê dinyê bira we nexapînê. We mel heyatu dunya îlla meta'ul xurûr guhê xwe mende dinyê bira dinya we nexapînê dibêjê. Dinyê em pirek xapandin, em pirek hatine xapandin, Xweda Azze ve Celle me ji xewa xefletê hişyar bike înşellah. Rebbê Alemê va cemaatê anî di nav misilmanan de zêde bike. Me ruhê cemaatê venda kir, me ruhê Uçaylara venda kir, me ruhê rehmetê venda kir, me ruhê Îslamê venda kir misilmanê ezîz. Xweda Azze ve Celle heyecana me giya zêde bike înşellah. Heyecanek me lazim e, semedê ku heyecanê me jî zêde biwê înşellah ji suhbetê wanî re, ji cemaatê wanî re em înşellah îştiraq bikin, em herin tevê biwin semedê ku hinekî heyecan werê zêdekirin înşellah. Ro ro em heyecanê xwe venda dikine, ro ro îmanê me zeîf diwê ye. Vê tesbîtê ez ji we re ci bikim. Çira min wanî got? Apî min, înşela va vîdeoyê têkevî înternetê ez ê jê re bişînim. Bira guhê xwe çinlamîş bin bira ew jî bibîsê, ez ê jê re bişînim. Apî min, navê xwe Şêevdî ye, Xwedê emrekî dirêj bi we dê jî bi wî dê jî înşela. Got ez zariyek bûm, zariyekî sabiî bûm. Min dinêrî got apê min sê meha rojê digirt. Receba xwe, Şe'bana xwe, Remezana xwe. Wanî deh panzdeh sala ez bûme şehde. Ku yaşê xwe şanzdeh hevdeh hûn dest bi rojiyê dikir, heya em bêjin si sû pênca ez şehde me. Hem Receb, hem Şe'ban, hem Remezan. Ku yaşê min bûne panzdeh şanzdeh min ji rokê bavê xwe pirs kir, min got bavo em gî salê mihakê rojê digirin, ama apî min î şêx salê sê miha rojê digirê sebebê xwe çi ye? Îşte wê çaxê bi min fehmkirin da, win jî bi zarê xwe fehmkirin bidin. Got Receb miheke mibarek e, Şe'ban mibarek e, Remezan mibarek e. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem va her sê mihana bi rojê derbas dikirin. Bira guhiyê bavî min jî çinlamîş bûn. Apê min bi wê nexwandiniyê xwe sê miha rojê digirt, ama bavo miha rojiya Remezanê tenê rojê digirt. Ser nefsê xwe jî bêjim, gerek hîro em gî bi rojî biyana, ama di navê cemaetê me de qasî pêçiyê va destana ji me hinek mêr kurê mêra rojî girtibû. Îmanê jina ez lê dinêrim ji îmanê peya hinekî din zêdetir diwê roj roj heyecanê jina ji heyecanê peya zêdetir diwê ye. Çunki ez lê dinêrim nav gund dinêrim gundî di dinêrim pîreka sedî heştêyî pîreka rojê girtiye sedî heştêyî pîreka pênc wexta nimiyê xwe dikin ama ez bi ê nolê xwe va dinêrim ez bi hevala va dinêrim bi peya va dinêrim 20% ancax pênc wext nimê ya dikin yan nakin. Ro ro heyecanê me kêm diwê ye. Ez bi apî xwe ve dinêrim ya şêxa nabîye çel û pênc şesek e. Gerek niha hîn zêde heyecanê xwe zêde biwîya. Gerek di vê mewsîmê de hîn zêde ser vê îbadetê bisekiniya. Heya si salî sê miha rojê digirt, paşê ew sê mihê xwe daxistine mihakê. Yanî gotina min vay, roj bi roj heyecanê Îslamê ji heyatê me derê dikevê ye. Binêrin ku berê ediyeke Remezanê dihat disekinî, ediyeke Qurbanê dihat disekinî, heyecanê me deh sala beriye çito û heyecanê me hîroyê çito ye. Heyecan kêm diwê, heyecan. Ku heyecan jî kêm biwê, nolê ku tu pife mûmeke vêketîkî, ew mûma werê temirandin, Îslam e di heyatê me de werê qetandin e. Îslam e ji heyatê me derkevê. Ya Rabbî semedê xatirê vê şeva raxbetê ti heyecana me giya zêde bikî înşella. Şev şeva raxbetê ye. Pêxember aleyhî selatu weselam di vê şevê de tewr zêde raxbet li hember dua dikirin ku misada we heyse em jî bi duakî vê sohbetê biqedînin înşellah. Amîn. Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulîllahî rabbîl alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasulina Muhammedul emîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbî li ser rûyê dunyê tu xweşiyê bidî me. Ya Rabbî li bin rûyê dunyê li axîretê jî tu xweşiyê bidî me. Ya Rabbî tu me û miriyê me giya ji arê cehennemê muhefaza bikî înşellah. Allahümme Rabbena iğfir lena ve li validina ve lil mu'minine yevme yequmul hisab. Ya İlahel alemin ve ya erhamer rahimîn. Roja qiyametê li meydana mehşerê dema ku te bav û kal, benî Adem, em, gî yek bi yek kişandine ber hesê, hesabê bav û kala, hesabê bavo, hesabê anê, hesabê me giya tev qolayî bike, Gunê me giya af û mexfîret bike. Ya Rabbî vê şeva mibarek de semede xatirê wî birakê me yî rehmetî Emînê Apê El me naneke çêkir, semede xatirê wî nanê ku misilmana xarî. Ya Rabbî hesabê wî jî li meydana mehşerê qolayî bike. Ya Rabbî destê wî û destê bav û diyê wî li cennetê bigeyne hev du, destê me û destê miriyê me giya li ser hewzê Kewserê li dora Muhammed Mustafa bigeyne hev du. Ya Rabbel Alemîn ve ya Erhemer Rahimîn Rabbî cealnî muqîmes salatî ve min zurriyetî dua Ya Rabbî zurriyetê ku dikê ji me bikevê bira zurriyeta nimêwê zurriyeta duawê înşellah. Allahümme efrîg aleyna sebran ve sebbit eqdamena Ya Rabbî tu sebrê li ser me de bibarînî û Ya Rabbî tu nigê me sabît bikî, nigê me şemitandin nedî. Ya Rabbel Alemîn ve ya Erhemer Rahîmîn Roja qiyametê li meydana mehşerê me mehêle bê hîdayet, bê şefaat, bê kîtab. Ya Rabbî me mehêle ji sorî û sualên bê cevab. Ya Rabbî me û miriyê me giya bi rûyekî spî derbas bike ji riya hesab, ji siratê û ji êr û ji ezab. Li ser ruhê miriyê cemaata hazir, li ser ruhê Pêxember, sallallahu aleyhî we sellem, Muhammed Mustafa, em ê tev bi hevdi re bixwînin Sureyê El Fatiha me'as selewat.